Bînerên hêja dem baş. Dîroka veşartî vê niqlê û careke din û dîsa li Heskîfê yê. Dîroka veşartî me xwest em vê niqlê îdî rewşa Heskîfê ya ku ketî bin avê, qismek bin avê de yê, qismek li weşandî yê û bela wela yê wekî tu bêjî qey şerekî hewayî li vê derê pêk hatiye. Ewqas ev berhemê wê yê filitî jî ka ji hev de felişînin, xera kirinin, xera bûyê, wêran bûyê. Bînerên hêja ev Heskîfa em qal dikin hemû serdemên mirovahiyê di nava xwe de dihewand. Mixabîn ev şopa qedîm ku wekî laboratuara hemû şaristaniya bû kete bin avê û digel ku hewqas meş û daxuyanî û kampanya hemû tişt di qada navnetewî de çawa kir nekir bi av xwe kirin û xistin bin avê. Werin em bi hev re li Heskîfa qedîm bigerin laboratuara mirovahiyê ka bê ji Heskîfa qedîm çi mayî? Kerem bikin. Belê bînerên hêja niha mêvanekî min ê gelekî ezîz û giranbiha yê nivîskar û wergerkar birêz Muhsîn Uzdemîr ku bi salan ji xwe li vê derê dijî. Ez dixwazim niha hestî wî bistînim di derheqa Heskîfa a îro niha ku hemû birêz Muhsîn Uzdemîr niha tu pê dizanî yanî wextê tu li der dora xwe dineri ji xwe bi hezaran şikeftê wê hebû ji dîroka wê tê zanîn yanî hemû serdemê mirovahiyê şopê hemû serdeman li vê derê hebû û niha jî rewşa wê ya herî dawî li ber çava yê. Niha ez dixwazim hestê te bisînim yanî ew tu ana tu çi difikire derheqa berê de û anha hestê te ez dixwazim fam bike di derheqa Heskîfa îro ku li ber çava eyan e. Belê, malî ava ji bo amadekirina vê bernameyê jî. Rastî dilê min de ew hest tune bû ez werim Heskîfekî wisa bibînim. Ev ê bêjim. Tew berî ku xeberê wê bibihîsim jî min bawer nedikir ê wisa be. Her min digot ev wê tişt ne mimkun e. Berî wer me vir çûme serkaniya wê cihê ku lê bendav çêdibe. Li wir min dî gund jî xirab bû, yê me jî xirab bûne. Milet diçe tirbê me li wir mabû. Û pê de pê de ez hatim gelek tirb wan dora dem mabûn. Min pirs kir gotin çima hûn va pira van tirba ranakin û wê yên sedan salan e li vir mane. Gotin bila tirbê me bimîne. Min got xêr e got em eger derêxin guneh e. Wextê em miriya berdine tirbê wek em berdine nav û behrê. Ji xwe behr ser tirbê me de tê û cihê wa jî cinnet e. Yanî min ev fêm kir. Û ew heskîfa ku di xeyalê min de heyî û ew dora ku di xeyalê min de heyî min texmîn nedikir ew ku însanê me bi kûr bifikirin ku miriyê me di vê derê de ne û bin avê de jî bimîne û her a me ye û nasnama me û di binê avê de ye. De îca hestê min ê ji we re bêjim çawa yanî çawa bêjim. Ez berê dihatime vir. Me li vê derê çi didît? Yanî wextê em dihatin vê derê. Yanî he. Bina ana tu dibînî beton rijandiyî, dîwar lêkiriyî, ana kepçe dişixuli. Di rastiya xwe de di cihê arkeolojiyê de, cihê wanî de ev arkeolog heta bi bi Ez vir jî ez vir jî lê binêrim hibênekî. Demê em dihatin ez ji me xuya kir em dihatin. Li wî milî me dinêrî ev der hemû binê va tehta kûr û hemû kûlik bûn, hûlik bûn û însan dihatin seyranê di vir de û ev manzara ew dîmena va tehta didîtin ku çawa tunel û kulek û çêkirine heta jûr dihatin. Tu meyze dikî li vir de dihat dîsa û ber avê û pirek di li vê derê bû, bajar jî diket vê derê. Li vê derê mizgeftek li vira bû. Nû re qasî ez Bajar jî diket vê derê. Mizgefteke dîrokî û bînerê hêja ew leglekek wê ya bi nav û deng hebû. Bi salan îlin ew leglek ji xwe bûbû wekî maskota vê derê. Yanî kî dihat wêneyê wê dikişand. Heta tiştê ez zanim gelek salan wê koç nedikir li vira dima. Tim û tim ew leglek li serê wê minarê bû. Ew jî ka rengekî ji rengan bû. Ew mizgeft vê derê bû nû re. Çi ez ê werim. Yanî ev der ev cihê ku niha em dibînin dibêjin ya ev der qesra şah e. Qesra Ev jêra hanê. Heskîfê ye. Ev jêra hanê ye. Pir bilind û xuya jêrê ve ji ber ku bûye dûl. Ji ber ku av bilind bûyî anha wekî nizm xuya dike lê ew bi xwe jî ka pir pir kûr bû. Yanî ev ev der geliyekî kûr bû. Ev kûr bû diçû dihey diçû niha tijî bûye. Li wê alî tir jî bajar hebû, mizgeft li wê derê hebû. Nava avê de ew pira hebû ne pira dîrokî jî pirek dijî ka paşê jê kiriwe li hemberî me. Ew pir jî li wê derê hebû. Belê. Me ew minara ku digotin yanî tim Malovanî ji leglega re dikin jî a li dera hanê bû. Dera hanê bû. Bele bele li dera hanê bû û pişta wê sûk hebûn û hinek qafe hebûn, şikeft hebûn. Hinek ji şikefta nivîsî bû hûn çawa qafeyekî 12,000 salî de çayê vedixwin li ser nivîsî bû. Wextê hatim çavê xwe lê digeran min dî tune ye. Ew ew jî ketiye. Ew jî tune ye. Ji xwe hinek bînerên hêja ê Filistînî jî xera kir. Yanî kambaxiya herî mezin ew ana nav digerin gava din em ê hev re bigerin. Yanî ê Filistînî jî ka xera kirin, hatin tehrîbkirin yanî tiştekî we ecêb derketî pêşberî me. Kerem kir. Ha ji ber wê meselen tu bêjî hestê te çawa ne? Ez ê çi bêjim û çi nebêjim. Ew manzerê berê tiştek nemaye û hemû xera bûne lê tenê yê ku berê dîtîn dizanin berê çawa bû. Belê. Yê ku nû werin bibînin wê çi vê fehm bikin ya nizanin binî çi hebû. Ka em here bigerin hela ka bê çi çi filitî yî çi çûyî çi mayî em wa hinek Yani berê qadraja xwe ji wa bizîvirin û em wa hinkî nav de bimeşin gidî ka ê filitî bê çi rewşê de yî kerem bike. Ew der derbxane felitiya berê jî rê neçûyê. Li hember derbxane hebû ne were? A derbxane ew der e. Belê. Ew der e rê neçûyê kes neçû wir ew der felitiye. Bînerên hêja ka em ê wa hinkî wa bizîvirin em ê wa hinkî doş bibe bê ka em ê çi bibînin kerem bike. Belê bînerên hêja me gotibû destpêka bernameyê de me gotibû şopê hemû serdeman li Heskîfê heye. Niha her wekî hûn dibînin avahiyek Nêvî şikeftê nêvî jî ka diwarekî din li ber hatiye ava kirin. Li rast û çepê min him şikeft heye him avahî heye. Yani heta heta 9 sal berê jî ka xelkên niştecihê vê derê di van derana de dijiyan. Yani ew malbata xwe zarokê xwe li vê derê dijiya. Denim me gotibû şopê hemû serdema heye. Yani serdema paleolîtîk berî dîrokê berî em bêjin benî ademî dest bi çandinî û sewalvaniyê bike wê çaxê di van şikeftana de dijiyan. Yanî hin ji van şikeftana dîroka wê xwe digihîne heta 12,000 sal a ku tê zanîn dibe ku jê wêdetir jî here û heta roja me ya îro binêrin hûn wî dîwarê jorê hanê dibîne ewa ya jî ka ê vê serdema dawînê dibe ku herî dawî 50 sal berê hatibe avakirin û heta 10 sal berê jî mal di van derana de bû. Ji xwe bine deriyê wan ê hesinî bînerên hêja hûn bibînin. Binêre. Ev avahiyahanê nêvî şikeftê diwarê pêşê tenê bi dest hatî çêkirin. Derabel berxisî bine cama wê cam heyî. Deriyê hesinî heyî vê derî de. Di hundir de bînerên hêja deriyê text heyî û gelek çavî henin di hundir de. Yanê maleke em bibêjin Çar pênc heb zarokê wan bi hêsanî dikarin vê derê de bijîn ji ber ku di hundirê zikê şiketê de jî êdî jûr li hevdu vedibin yanî ode li odê vedibin. Çar pênc heb jûrê vê xaniya hanê vê avahiya hanê heyî. Yanî mirov dikane bibêje bavek wextê zarokê xwe dizewicîne êdî zarokê wî yê ji wî cuda dibe jî ka ew jî ka li kêleka wî bi cî dibe. Heskîfa em qal dike ev heskîfê bînerên hêja niha em dibêjin yanî hemû şopên hemû serdeman yanî berî Berî jiyana neolîtîk yanî berî çandinî û sewalvaniyê jî gel vê derê mirov dijiyan. Di serdema nêçîrvanî û giha berhevkirinê de ji xwe hêlîna benî ademiyan li vê derê bû. Loma vê derê pir girîng bû. Loma vê derê laboratuara mirovahiyê û a şaristaniyan bû. Belê bînerên hêja niha em di hundirê ez bibêjim şikeft, ez bibêjim şato, ez bibêjim qesr, ez nizanim ez ê çi navî lê bikim ê lê bi rastî jî vê dirê avahiyeke gelekî gelekî mezin e. Niha em ez bibêjim wek em bêjin em di hêwana wê de nin. Lê li viyalî wiyalî me him jûrên ji tehtê yanê avahiyên xaniyê ji tehtê hatî kolandin lê zêde bûyî dema wê ya herî kevn û li pêşiya wê jî diwar lê hatî yan dîwarên nû vê sedema dawî lê kiriyî bi heriyê hatî seynandin û bi her awayê xwe dîrok jê dipengize yanê tu li çawa lê dineri li rast û çepê te avahiyeke nuwaze heye. Belkî min neşmar belkî 15 heb çavgê wê heye. Û mêvanê min ê ezîz û giranbiha Birêz Muhsin Özdemir. Niha di vê şatoya hanê çi tu çi tê bîra te? Aniha vê dirê ava bûye gelo ji vîlayeke aniha modern ew ê nexweştir bûya ya te? Tiştek tenê niha hate bîra min. Min dî hechecîkî niha firî. Belê. Hîrînê we hûn dibînin. Gelek însanan nivîsiye Gotin hechecîk jî ji me xeyidîn hew tên. Yanî ew cihê ku hechecîk jî xeyidîn hêdî ew der qediya ye. Wêran bûye yanî. Wêran bûye û çûye. Lê me dî hechecîk aniha wek ku silavên me bike hat û em dîtin. Ji xwe hêlînek xera bûyî yek ava yî ke tu lê bine li jorî me sê çar heb hêlînê wan heyî. Yanî ev jî yanî wisa xeyal be û şayîsandinek be hêviyekî dide mirov ku ev der bi awayekî her wê restore bibe û însanê me yê werin di vir de Ne tenê ji bo gerê, ji bo xwenaskirinê, bo naskirina dîrokê, bo naskirina gelek tişta wê rêyên dîtir bibînin. Belê. Îzna te ez ê tişkî bibêjim. Te tiştek tiştekanî bîra min bînerên hêja niha ev cihê arkeolojiyê em e çûbû ser Kela Tuşbayê Wanê jî li wê derê kendalekê axê hatibû kolandin jor belkî du metre sê metre bilindaya kendal hebû di qata herî jêr de aydê pêşiyê Kurda bû û qata herî jor jî Kurd li ser dijiya. Di wê navberê de dîsa damar damar pêşiyê me şaristanî ava kirinin, xera bûyî, hê wekî din hatinin, hukm lê kiriyê falan. Yanê wextê tu li Heskîfê jî dineri ew tebaqa herî binî jî aydê pêşiyê me yî, îro em li ser dijî ew jî aydê me yî. Û di navberê de wekî Eyûbî, wekî şaristanî wekî din were ew jî mîrên Kurdan vê dirê bûnin, hukmdarî kirinin. Tu baştir dizanî. Yanê derheqa wan de tu nabêjî çi. Helbet Li ser vê gelek ser serpêhatiyê min jî hene. Destpêka destpêkê de yani ji gutiyan bigire û heta îro roja me îro vê naberê de navbera van tebeqan de. Balkê jî hatine serê min. Te îro Kurdistanê te tê bixwazî cihê herî kevin nas bikî here li goristanekî bigere li tirba nêvî vekole. Tê bînî ew tirb a Kurda ye tê bînî ew tirbên dîtir jî ji mezhebên dîtir ji gelên dîtir li dora wa kom bûne. Eger di vê heskîfê de tirbekî nîvî de hebe dîsa Kurd dixuyê dora wê Tirba herî kevn tu dixwest. Herî kevn dîsa ye Kurd dixuyê yanî dixuyê yê qewmên dîtir jî edyan yan jî mezhebên dîtir jî li dora wan kom bûne. Ji ber ku tirb goristan cihê sitarê bûn û ji bo gelekan. Ji ber wê jî heskîf bûye sitar ji gelek tiştna re û medeniyetan re, şaristaniyan re. Li vê derê heger ku derfet hebe ku rojekê ev der werine kolan, belkî em gelek agirgeha jî agirgeha jî bînin, gelek em bermahiyên mîtra jî bînin, yê Zerdeştî bînin, em berî wê yê mîtrayî bibînin û ji xwe kilîse li wê dola dîtir e niha rê naçe em herin kilîsê bibînin. Ji xwe mizgeft pêşî bî, mizgeft jî wedî ew jî bi navê de hiştin. Hemû li pêşî bûn. Yanî ev tişt em dikarin pir dirêjî bikin. Lê ku ez bi xwe dixwazim bêjim xeyala me ser Heskîfê heye û xeyala xelkê jî heye. Ya xelkê çi ye û Heskîf bin avê de bimîne û ji xwe re vir çardaxa çêkin, ticaretê bikin û dîrokê bi xwe jî bifiroşin. Xeyala hinek dîtir jî heye werin dîroka xwe nas bikin û eserê wan bin avê de nemînin û restore bibin û ha ji bav û bapîrê xwe hebin û û bêjin em jî xwedî esl xwedî nasname ne û xeyalên dîtir hene ne dikarin wê bavêjin ne dikarin wê bavêjin diçûn ew tên ew jî dewlet dixuyê ser çi hem alîkî ve xwedî li derdikeve li wir de çê dike û hem alîkî ve jî û 10 sal berê restora li vê derê hebû nehişte em her jûrê bibînin. Ê ez dinêrim 10 sal berê jî nehişte her jûrê bibînim giya çêbiye şûpê min ê 10 sal nemane li vir. Wî çaxî hedefekî vê heskîfê ku cihê em lê biparêzin restore bikin tune ye. Mebest tenê ew sed bû bendav bû. Hêvî dikim ji vê mebesta xwe zêdetir pêngavên dîtir ji bo restorê jî û bavê jî. Nizanim wekî stûnek rêştî li hember wekî rengek nexşek dayî avahiya xwe him jî wekî çavî ji bo nava malê avahiyê ronkayî bibe. Di derheqa vê derê de hanim tu wextê miqayese dikibine hinek ji tahtê kolayî hinek bi axê seyînandî hinek bi kevira hatî lêkirin. Yanê mirov jêr matmayî din û mirov jêr heyran din ya rast. Belê. Dixwazim nermê te hinkî di vê derheqê de bifikirî. Niha li vê tehtê binêrim eceba ev axa an heman kitra tehtê koranî ne ew bola min dikişîne. Belê. Dîsa ev axe ku kar anî nizanim hinek ciha de min meyze kiriye dibêjin kils û ces lê ew kils û cesa ku bi kar tînin yanî meger hezar sal berê bi kar anîbin ew ê 2000 sal di cî bijî her ku diçe qayim dibe. Belê. Lê xuya ye ew imkanê ew karibin û bi wê mezemê wê kils û cesa ku Cihê çîmento îro digire. Ku çîmento 50 sal emrê wê heye, ew her ku diçe qayim Her diçe ji kevir bi kevir ve dikele yani hanî beş. Dikele bêje ez nizanim eceba yanî dibijî. Nebiye çêkin. Ji xwe li wê dere hanê naberek dayî wê derê yani him wek şibake vekirî ji bo nava malê ronî bikin. Hîn wê jî wek jî ka em bêjin xemlek dayî nava malê li wê derê wekî nîşa henin. Avahiyeke mezin e bi rastî. Yani tişta bala min jî dikişîn û kêfa min jî pir jêr tê bala min pir pir dikişînin ser xwe dizanî çi yê. Yani an hav qewmê Samî ê em bêjin Pers, em bêjin Tirk evana em dizanin çend hezar sal berê ji ku de hatinin. No ere? Lê kesek îspata tu yekê tune yî ku 10,000 sal berê Kurd nizanim ji cî din hatiye. Qasî dîrok tê zanîn û qasî li ser îşaretên berhemên dîrokî tê dîtin Kurd her li vê derê bûye. Nexwe şopa herî ken aydê wan e. Yanî tişta ku bala mirov dikişîne jî ev e û ez dixwazim kesê pîspor jî ka li ser vê xalê pir bisekin. Helbet ser vê û dizanin yanî me kitêbekî wergeran dîroka kevnar a Kurdan. Di vir de hemû belge dîroka Kurdan a kevnar. Nivîskarê wê? Akû Mihemed Mîrzadayî. Ev pirtûk qismek jê Kurdî derketiye. Wê Tirkî jî derkeve, niha Erebiya wê kamil derket. Bernama Dîroka Veşartî gelekî jê sûd wergirtiye. Bi hêviya ku dîroknasên me, lêkolînerên me berhemên wanî asta wan a dewlemendiyê bilind biafirînin, spasdar in ji wan re. Spasiyeke taybet û ji bo hemû berhemên ku heta niha me wekî Dîroka Veşartî jê sûd wergirtiye, em ê tim car caran di YouTubeê de jî ka çavkaniyên ku me jê sûd wergirtiye em ê wan parve bikin û spasiya xwe taybet em ji wan dişînin. Kerem. Hebja di vir de li gor belgeyê ku niha hene, belgeyê ku herî kevn hene, Yanî Akadî ew Ereb ne berê ji xwe ne li vir in. Qewmê Îslamê ne li vir in. Yanî şopa herî kevn Kurd e. Kurd ji derve nehatine. Li vir in. Camêrên dî pişt re hatine. Ji ber wê jî hineka xwe li vir girtiye û nikarine xwe girtiye, hineka xwe negirtiye. Yên Samî jî hew nika xwe bigirin. Derbasî cihên dîtir jî bûne. Yanî ev belgê nû dide nîşankirin ku cihê herî kevn an jî xwediyê herî kevn ê vî welatî Kurd û eqwamê Kurd in. Yanî Kurd dixuyêne nav û belge û çi bêjim delîl û medrek hemû niha li ber çavê me ne. Îhtimaleke mezin ji ber wê niha naxwazin yanî hin tiştên dîrokî ser re bigirin û veşêrin. Ji bo tu miletekî bindest yanî wî tu tune bike bihelîne tê çi bike tê dîroka wî awanî wek heskî fana li ber çava tê wanî tune bike bin avê de bihêle biherifîne zimanê wan li zimanê xwe bike mal peyvê wan bibêje ev Tirkiya kevn e ev Farsiya kevn e peyvê me li xwe bike mal stranê me wergerîn meqamê xwe niwanî yanî eyan beyan her tişt li holê Ev jî ka meşandina polîtîk siyaseteke taybet e. Helbet li çerxê dijîtalê de û tiştek nikarî neyê veşardin de hinekî îhtimal ew siyaset jî ew qas ser negire. Yani ez wisa dibînim yanî wê ser negire jî yanî ha. Lê awa egê kirasa xwe yê lê bikin. Mizgeftan yan jî ji avahiyan yan jî em bêjin ji şatoyan yan jî em bêjin em ji stargehan her tim çi dibêjin bibêjin ew avahiyên ku ji tehtê hatiye kolan dîroka wê xwe dispêre heta 12,000 sal beriya niha em ji wê dê derketin. Êdî her wekî hûn dibînin me bajarê ê Heskîfê yê aniha dayî pişt xwe. Rast û çepê me dîsa avahî henin. Dera ez dê jî ka weke riyeke bingehîn e. Ji jêr dest pê dike, ji devê çem dest pê dike û heta jor diçe. Ev bajara wanî berdewam dike. Ji xwe em lê bigerin rojek û du roj û sê roj têrê nake heta ku li her derê tu bigere. Li milê min ê çepê jî wekî kelateke bilind heyî ji tatekî yekpare pêk tê û li pişt wî tat hatî birîn yanî jê kolayî bi terişandiyî da ku kesek nikarin xwe wira pê gihînê. Tenê pêpelokek deriyak heyî derdikeve jor. Çima? Ji ber ku wê derê di wexta xwe de darbxane bûyî. Yanî cihê em vêjin gencîneya wan bûyî. Û li dera ana ez dê jî dîse bin min avahî heyî. Yanî ewa ev wekî tateke wa ber bi jêr ve diçe. Ji jor û heta jêr avahî henin, xanî henin. Vana giş cîranê hev bûnin. Çend hezar sal berê xelk bi vî awayî dijiyan. Niha ez dixwazim di çend gotina di derheqê Heskîfa niha de bibêjim. Gelo bînerên hêja hûn bin hûn ê di vê av avahiyên ku aniha me raberî we kir hûn ê di wir de bijî yan jî hûn ê di wan betonê ku dayiyê wî berojkê hanê ku tu goşt dînî wê derê ew ê bipêji hûn ê di wir de bijîn. Ev zê vê tercîhê bihêlim hêviya we ez bim ez ê li vê derê de bijîm ez naçim ew erda riq û rût wî betonê li li sînga xwe dayî tavê û ku vê kelekela havînê ji xwe tu lê dinere aniha meriv dizane di çi dojehê de yê. Belê Heskîfa kevn û ya nû me xwest em hinekî bi vî awayî jî ka. Neca we jî dît em nav Hesen Kefê geriya Heskîfa birîndar ya ku di bin avê de hatiye hiştin. Tiştekê hat bîra me dema ku em nav kavilên Heskîfê digerin wekî cara duyemîn hatiye talankirin yan jî wekî kuştiyekî tu ji mezelê rake tirbê rak û tu bêjî carekê din ez ê bikujim. Tiştekî wanî hat bîra me. Niha em li ser bendava Heskîfê ne bînerê nêca. Mexseda bendavê çi yê elektrîkê hildiberînin were. Biner îsal havînî me kişa jê re şahidî kir li beriya Mêrdînê bi hezaran donimê xelkê hate hişkirin. Lewra dewletê elektrîk ji ser wan birîbû. Sebebê xwe çi bû? Digot perê elektrîkê nade. Perê elektrîka cotkarên beriya Mêrdînê ne wekî yê senayiyê. Bînerê nêca serê donimê di mewsîmekê de zêdeyî milyarekê lê diçe elektrîkê dişewitîne. Ew ê çawa bide yanî milyarekê serê donimê tu bide elektrîkê ka êdî çandinê, mazotê, karkerê wê yî û xebat û falan û bêvan gişî tu bihesibînî ew ê çi cotkara re bimîne. Him elektrîka herî biha bide xelkê herêmê paşê bêje tu heqê xwe nade û paşê jî ka elektrîkê ser qot bike çandiniyê wan hiş bike û paşê jî ka bibêje wele em bendava çêdike ji bo çi ji bo elektrîkê hilberandina elektrîkê û bi avakirina bendava re jî êdî dîroka me binav bike. Ev neheqiyeke gelekî mezin e. Bînerên hêja ez ê niha tiştekî bibêjim û ez ê êdî xatirê xwe ji we bixwazim. Her kes pê dizane Gandhî şoreşek da destpêkirin. Sebebê wê çi bû? Sebebê wê Hindistan di bin mêtingeriya Îngilîsa de bû. Îngilîsan xelkê yanî Hindistaniyan pembo diçand, bi erzanî Îngilîsan pembo bi erzanî ji xelkê Hindî distend, dikir qumaş, êdî ew qumaşa jî bi awakî fiyetekî gelekî zêde biha difirot xelkê herêmê. Gandhî çer kir, Gandhî qirewata xwe û ewê xwe ser xwe avêt, cilên ê aydê Îngilîsan ser xwe avêt û bi xwe dest bi girgirekê kir, bi benê hevirmêş û bi xwe qumaşê xwe çêkir û ew bû wekî sembola him ew girgirka Gandhî bû wekî sembola ala Hindistanê û bû destpêka şoreşê bûya wî şoreş pêk hat. Niha ev tişta tê bîra me hem tu welatê me bin av dikî, dîroka me bin av dikî, hem tu elektrîka biha difiroşî me û paşê jî dibêje tehnê elektrîkê nade, em ê zeviyê we hiş bikin û wer jî dikin. Ev neheqiyeke mezin e. Ev bi tu awayî jî nayê qebûlkirin. Bînerên hêja, em ê li vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Li cihekî din em ê dîsa li ser şopa pêşiyê xwe bin û em ê hewl bidin li cihekî din xêra tina we bikin. Niha ji bernama Dîroka Veşartî vê heftê jî hewqas bimînin nava xêr û xweşiyê de.